Doh serokê demkî yê hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê bi darê Tirkiyê gefên tûj li herêma Bakurrojhilatê Sûriyê xwar. Li hemberî van gefan xelkê ni bajarê Hesekê ji kanala me Ronahî TV re axivîn û ev yek gotin, Qesedê hêza me ye wê me ji gefên Tirkiyeyê û Şamê biparêze. Em gefên Şamê û Tirkiyê qet qebûl nakin Ehmed El Şera. Çawa hatiye wê wisa jî here. Barê Ehmed Şera de mafê me heye, xwesteka me heye, heqê me heye. Em heqê xwe dixwazin û tişt pê nayê. Em Sûrî ne. Em ne ne Sûrî ne. Tine dim ne Sûrî de muwehhed e, la merkezî ye, teedudî ye. Heqê Kurda heye û em heqê xwe dixwazin wek cemî miletê dinyê. Û em berî şer em berî şer mewcûd bûn. Şer nehatibû em li vir bûn. Û me cemî miletê bi xwe kir. Yezîdî, File, Misilman, Ereb, Kurd, cemî milet bi me re ne. Em Sûriya Demokratiyê ne, em ne Ansirî ne. Xwedê qîma me nayê em qebûl nakin. Ma çilo Ehmed Şer'e nehatî wek dibêje wê miletê me têxe bin destê xwe de, Xwedê nabe. Em dibê heqê me heq û lazim heqê me Kurda bidin wan. Ê ew dibêje hûn dibêje qesedê temsîla xelkên vê dera nakin ne Kurd ne Ereb. Na na temsîla cemî'ê mukewînata dikin yanî. Ha wî wî sekinandî kesî wî nesekinandî. Dewletên mezin hen wan sekinandî. Ê wela ew ê ji xwe re biştexil û her kesî kare ji xwe re biştexile. Ê we hûn çi dibêjin? Em dibêjin em ciyê xwe naleqin û înşaellah em ê bi ser kevin. Bi ti xeletî. Dibêjin hûn dibêje qesedî temsîla xelkê hevê herêmê nake. Ê ma zê qesebê ev 14 15 salê li vir çi dikir? Temsîl nedikir li vir çi dikir? Ew hat ew hat kesa û anî û wek hatî wê here jî. Karê wan pê nemîn wê here. Dibêje ez ê Tirkiyê êrîşî wek min ez dibêjim min Tirk sekinandine. Temam ser çavê saeta yî xweş heya vir saeta yî xweş. Kengî êrîşê me kir em cahiz in. Ser çava. Ehlen û sehlen. Ma em li Tirkiyê nanerin. Ekîd em ê ber xwe bidin. Ya ya em ê bi ser kevin ya ew ê bi ser kevin. Walla Ehmed Şer'e em em naxwazin bi derbkê re. Derbekê re ha. Ehmed Şer'e xelk de mirandin. Xelk de mirandin, kuştin, kuştin û şer jê kirin û xwîna gişa vexwar. Ma çi kir ji me re Ehmed Şer'e? Na walla. Niha tehdîda dide vir dibêje hûn hûn neyên tev me hûn xwe ne. Walla em narin tev wî gi dinya xera bibe. Gi dinya xera bibe ha. Û kes nar tev Ehmed Şer'e.